Belê, li ser vê babetê ez ê berê xwe bidim Doktor Fesîh Ehmed, ew jî pisporê nexweşiyên dil û hinavan e ku bi xwe jî tûşî korona bûbû û baş bûye. Em ê em ê bizanibin çawa tûşî korona bû, ji me re behsa ezmûna xwe bike. Doktor Fesîh hevdema te baş be, spas ku tu îro mêvanê me ye. Di destpêkê de em hêviya tenduristiyek baş ji te re dixwazin. Vegerin destpêkê, te çawa hest kir ku tu bi korona ketiye û nîşan û eradên ku li ser te diyar bûn çi bûn? Kerem bike. Destpêkê de ez li îyada xwe a taybet lê min kar dikir û gelek nexweşê ê korona yanî me dihatin û îlac dikirin, me sûret ji wan digirt yanî me kontakt îhtîkak wan hebû. Di piştî ew nexweşiyê min dîtin yanî gelek nexweş hebû heta me ji wan re test ji wan re çêkir, meshe çêkir derketin korona. Piştî wê min li xwedî di şixulê hefteyekê bû êş di laşê min Teab, teerreqek, suda yanî êşek xurt serî dê, di edelata di hestî dê ew ew destpêkê dest pê kir. Piştî wê du riya sê riya ji van eradana bîn hest şem li cem derbekê çû û ana yanî piştî yanî hefteyekê û sê riya hest şem li cem çû rabû me War iştexilîn bi heyva sor hatin ji min re meshe birin derket 22 dê mehê li cem derket îcabî yanî beriya du rêya li cem derket rêya 21 mehê hatin meshe birin rêya 22 da netîce dan me îcabî yê ana heta ana hevek astengî di min qeza me de heye ê şehîd sînga me de wilo acizî derna ez Yanî îhsasekî gelkî muz'îc e. Derna ez hisim ez va pak dibim, derna êş dikeve canê min, wek tayê tê min, bîna min derna sar. Doktor, em ê vegerin destpêka axaftina te, te got te ji nexweşekî ji nexweşên xwe te tûşî korona bû. Îhtîkakek mubaşir hûn bi nexweşê xwe re dikin. Hûn xwe naparêzin, şêweyê xweparastinê çawa ye? Hûn çawa xwe diparêzin ji nexweşan dema ku tên cem we ji bo ku xwe derman bikin? Ez îhtîkak mubaşir min bi nexweşa re kir. Elo. Îhtîkak mubaşir du nexweş ew jî emrê wan dora 70 salî bûn. Ew wefat bûn. Piştî teban me meshe ji wan xwest hatin meshe birin. Piştî bi çend rêya wefat bûn, wetayê wan gelkî zor bû, sînga wan gelek iltîhab girtibû. Doktor, mebesta min ji pirsê yanî hûn xwe naparêzin, hûn xwe naparêzin ji nexweşan? Na, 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 na me xwe diparêst, me xwe gelekî diparêst, me yanî tim kemame hebûn, lepik destê xwe me çişt. Bes Yanî tu bike neke ê textor tim muarredê yanî hinek hene tên îyadê hinek tên îyadê hîna ew arad xweşik li wan nexwanê yê ew digînin me re ew ew însanê ewilê me re dire cem wî di wê de di wê de ka yanî heye dimeşke sîwan dimeşê de û sîwan îyadê wexta tê Di wê deka de di hundir de tu wesayê teqîmê cem me tune ne em eqlê çêkin bikûn ew vîrûs di hewê rê û digê me. Bi rastî me dixwest em bêhtir li gel te biaxivin û ji te bizanibin da ku xelk xwe xwe biparêzin ji vîrûsa korona û tûşî korona nebin bi taybetî ku di dema dawiyê de li seranserê Rojavayê Kurdistanê xelk êdî gelek tûşî korona dibin, gelek xelk guh nadin vê nexweşiyê xwe naparêzin. Şîreta te tu wekû pizîşk, tu wekû kesekî ku tu bi korona ket xwedî yanî ezmûna te bi vê nexweşiyê re heye. Tu şîretekê tu bide xelkên Rojavayê Kurdistanê heta ku xwe biparêzin, malbatên xwe biparêzin kerem bik. Bes bi kurtahî ji kerema xwe ji ber ku dema me nîne. Gelekî xeşî midalî bî hewî de gelekî nizan bê çiqasî ceddî ye korona. Heta ana bawer nakin dino korona heye heta ana Bes ew meselak cidî ye, dibê însan xwe biparêzê, dernekevê tecemûata, dibê tim kemamê, kemamê yanî eqel, eqel yanî hîmayê dizanê kemame dibê tim li ber devî wî bê, destê wî tim şiştî bê, neri nav xesta ne mecbûr bi, neri xesta, neri xasten ana nexweşî exlebê ji xesta û ji îyadata dineqilê, dizanê çi dibêjim, û nav azaya û tecemûata. Heta karibê însan. Xwe dûrî xwe dûrî tecemmuata bibe û xwe biparêzê û halê xwe biparêzê û arad lê ege arad jî arad nî lê xwarê kirin yufeddel el metî textorekî bike el textorkî xwe û li malê xwe biezilînî 14 ya heta kengî wed'ê wî te'ebî her cem textor ciyê ê xas heta ki alîkariyê pêr bikin. Yanî heta ji wan were divê di vî wextî de xwe parêz bikin, destê xwe bişon tim kemame tim li ber devê wan bin, nerin cihê am. Belê. Spas ku îro mêvanê me bû Doktor Fesîh Ehmed pisporê nexweşiyên dil û hinavan ji Rojavayê Kurdistanê ti li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.